Dema we xweş be guhdarê me nê hêja bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel niha şervanekî azadiyê li gel me amade ye ka em bi hev re wê nas bikin. Dem baş. Dem baş. Em dikarin te nas bikin? Navê min Brîtan Efrîn e. Birêz Brîtan tu kînga beşdarî nava refên YPJ'ê bû? 2015 de ez derbasî refê YPJ'ê bûm. Birêz Brîtan bandorê ku tu beşdar bûyî çi bûn? Nav malbatê de yanî destpêkê min xweş yanî erê malbata min welatparêz bû ama çawa ez piranî yanî min nas nadikir. Yanî min tenê ser televîzyonê mêze dikir. Bi rastî demê min hevalê YPJ'ê didîtin û min heval didîtin yanî min digot ev hevalana çawa jiyan dikin. Yanî qey zehmetê nakişînin. Ji ber ku nêv civakê de bi rastî yanî em bêhêz bûn. Me tiştek nizanibû. Tenê me dûraviyê de mêze dikir û televîzyonê de me mêze dikir. Ama bi rastî ez herî dawiyê fikirîm yanî min dît ino xwestekeke min jî heye ez herim derbasî vê refê bibim û ez zanibim zor û zehmetê dikişînin çi ye. Birêz Brîtan piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû, nêrînê malbetê te çi bûn? Bi rastî yanî nêrînê malbata min destpêkê yanî qet ne qebûl nekirin. Îtîraz kirin ez tevlî vê refê bibim û neqebûlkirinek hat çêkirin û pirsgirêk hatin çêkirin. Ama hemberî vî tiştî giştî jî yanî min tekoşîn kir. Min dixwest yanî ez tevlî bibim û ez xwe nas bikim, wek jineke ez çawa tevbigerim û piştî ez derbasî nêv refê YPC'ê jî bûm yanî bi rastî herî zêde ez bandor bûm yanî hîştin ez malbetê malbeta xwe bi rastî ti carî malbet nayê bîrkirin yanî va rastiyeke me her kesî ye ama tiştî hanî ku hîştin sebra min werê hevaltî nêv hevala de hevaltiye yanî bi rastî ez vî tiştî pir bandor bûme. Birêz Brîtan em dixwazin vê jî behs bikin niha em bêjin wekê jin Di nava sîstemê de jiyanekî çawa jiyan dikê? Yanî mafê xwe çi hene çi nîne? Yanî bi rastî ez bêjim însan nikanê destpêkê kesayeta xwe de tişta dibînê, kesayeta xwe de vedikê. Bi rastî ez ji te re bêjim demê ez nêv malbetê de bûm, nêv civakê de bûm yanî ti mafê me tune bû. Mafekî me yî yanî jiyankirinê tune bû. Tenê jin yanî hindir de bimînê, jin karê xwe tenê mitfex jî re hatiye eyarkirine û mezin bibê jî Zatî yanî her kes zanê û ez jî zanim yanî ez mezin bibim ez ê bizewicime û ez ê herim wek dayika min çawa jiyan kir, wek xwişkê min çawa zewicîn pêşiya min yanî ev tişta tenê ez pê de difikirîm. Ama bi rastî demê ez tevlî refê YPC'ê bûm yanî bi rastiya min gav gav pir avîtin û tiştê yanî min got jî tiştê herî ez pê bandor kirim yanî hevaltî bû ev hevalê şehîd dikevin Yanî bi rastî ez çiqas kewinim ser ziman ez her tim xwe kêm dibînim û herî demê ez derbasî perwerdê jî bûm yanî felsefa Rêber Apo bi rastî yanî ez ti carî ez ê her timî vî tiştî vê vê felsefê ez nikanim ti carî ji bîr bikim ber ku riya azadî da pêşiya min. Birêz Bîrtan em dikarin bêjin meselan ferq û cudahiyê ku di navberê refên YPJ'ê de û ferq û cudahiyê ku di nava sîstemê de çi ne? Yanî nêv sîstemê de yanî belî ye zatî yanî min got yanî ti mafê jinê tune ye her tim kole ye. Yanî piştî tu derbasî nêv refê YPC'ê jî dibî û nêv rêxistinê dibî û felsefa Rêber Apo tu dibînî û tu dîroka xwe nas dikî, tu dîroka xwe Kurdistanê nas dikî, rastiya seroketî û dîrok yanî dîroka jin a herî ji me re girîng em nas dikin. Yanî bi rastî tiştê hanî pir însana bandor dikin. Yanî tu xwe hêz dibînî. Ji ber ku demê tu nêv malbetê de bûyî, tu nêv wê sîstemê de tu perçiqê heliyayî. Ti mafê te li dinyayê tune tu pê dihesî. Ama piştî ez tevlî bûm û min ev dîrokana giştî yanî xwe pêş xistin û ez her dixwazim hîn zêdetir xwe pêş bixim û ez bibim jineke azad. Yanî helbet em azad nabin heta Rêber Apo jî azad nebe. Ber ku yanî kedek ber me va daye. Yanî ew qasa sal xwe xistî zîndana ji bo jinê û ji bo mafê jinê em jî xwedî li wî kedî derkevin. Birêz Brîtan em dixwazin vê jî te bipirsin. Ciyê ku tu lê mezin bûyê, ciyê ku meselen terzê ku yên temê ku li wê derê dihatin meşandin, dikarî hindekî me re behs bikî? Rast e heval yanî ciyê ez lê mezin bûyî yanî bi rastî piranî em malbet dîn de hatibû girêdan. Yanî ev tişta jî dihêlînê ino tu mafê jinê neyê dayîn. Ji ber ku hertim gerek ser te girtî bê, dengê te yî bilind kes guhdar neke, tu mafê te yî tu biaxivî tu nebê, çi çi ji te re yanî çawa bavê te û birayê te çi ji te re eyar bikin tu ser wê rê dimeşî. Yanî tu mafê te tune ye tu tiştekî winî ser ziman. Ji ber ku em derdiketin derva jî yanî yanî ez bêjim birayê min î herî biçûk bû belkî salekê ji min biçûktir bû heger ez kê biçiyama ciyekî Malbetê digot yanî çawa gerek ew birê te bi te re herê. Yanî ma qey mafê min tune bû ez tenê bimeşiyama. Bi rastî min tiştek nizanibû. Her tiştek min re digotin ji ber ku em heliyabûn nêv wê sîstemê de em heliyabûn. Em em kole her tim me jiyan kiribû. Bes piştî ez derbasî nêv refê YPC'ê bûm bi rastî yanî xwestekeke min jî heye her kesek vê rê bişopînê û were xwe nas bike û ji bo jiyana xwe jî zanibê çawa xwe sererast bike. Birêz Bêrîtan niha te nava gotinê xwe de anî ser ziman. Bi çi fikr û felsefê em bêjin we perwerdê çi didîtin, ser çi esasê we perwerde didîtin? Perwerdê me didîtin yanî piranî min got ya destpêkê yanî perwerda me dîtî dîroka Kurdistanê bû, me Kurdistana xwe nas kir yanî çar parçeyê Kurdistanê me nas kirin. Piştre rastiya seroketî bû yanî û piştre jî yanî dersa me dîtî û a herî girîng û herî pê êşiyayî û ez pê bandor bûyî dîroka jin bû. Yanî jin ew qasa ew qasa helatine, mafê wê nehîştine. Yanî bi rastî ez vê dersê pir bandor bûm. Ez dixwazim jî hîn ez xwe tê de kûr bikim ku ez derdora xwe jî pê perwerde bikim û ez malbatê re jî parve bikim. Birêz Brîtan em niha dixwazin vê jî bipirsin, niha û ji rojbaşê de heyanî şevbaşê de. Hûn hevaltiyekî çawa meselan û hevdu re didin meşandin? Bi rastî ez ji te re bêjim yanî demê ez malê bûm yanî heger dayika min seherê ez rakirima ez pir zorleme dibûm. Ama piştî ez derbasî nêv refê YPC'ê bûm bi rastî yanî destpêkê ez bêjim yanî min kêmekî zehmetî kişand ama min got jî yanî min lê hevaltiyê de her min dixwest ez xwe pêş bixînim her min dixwest ez bi hevalê xwe re destek bim û eynî tişt jî min ji hevala dixwest min re destek bin. Ama bi rastî pir xweş e yanî bi rastî em radibin rojbaşa xwe em îctîmaa xwe jî digirin em sîpora xwe jî dikin û çi karê me yî pratîkî hebe jî em bi hev re dikin ema çawa û perwerdeyê xwe jî em giştî tevlê dibin ama bi rihekî hevaltî yanî hevaltiyeke xurt nav me de heye yanî tu tu nehêlî tu bi zor çawa tu çiqas ka zorleme bibî jî tu ewqasa tu jî nahesî ji ber ku hevaltiyeke rast tê meşandin. Birêz Brêtan demê ku hemû hevalê jin li hev du tûp dibin Hûn bi hevdu re sihbet dikin, hûn gel hevdu rûdinin, hûn guhdarê hevdu kin. Hîsekî çawa te de tê avakirin? Bi rastî demê em hevalê jin yanî taybet em li hev rûdinin û em bi hev re dikevin nîqaşê yanî yanî çawa min ji te re got rihekî hevaltî her dixwa her kes dixwaze hevala xwe pêşxînê her kes dixwaze kêmasiyê hevalê xwe çareser bike yanî ev tişta yanî herî herî zêde dêlîne ez bandor bibim û ez hîn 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 bîtir ez dixwazim gav biavêjim û bi hevalê xwe re Yanî ez hertimî heta dawiyê jî ez bi hevalê xwe re bimînim. Birêz Bêrîtan, niha tu wek heval Bêrîtan em bêjin wek kesayet, heya niha te çi xwe de guhartin da ava kirin? Bi rastî ez bêjim yanî ez pir guhartina xwe de dibînim yanî ka destpêkê ez tevlî bûm ez çawa bûm ana ez çawa bûm. Yanî destpêkê ez li malê de bi rastî yanî Nizam belkî min nikanbû biaxifiya me jî. Ema niha ez darim qarşî hevalê xwe disekinim, piskirêkê wan em bi hev re çareser dikin, piskirêkê me hebin em bi hev re hel dikin, em em riya rast nîşanî hev didin. Yanî bi rastî yanî min got herî zêde xweşî hanî nêv hevala de yanî tiştê herî xweş nêv YPC'ê de ew rihê hevaltî ye. Ew hîs ew hîskirina te bi jinê re ye. Nêv civakê de ev tişta tune bû yanî. Yanî ez bêjim belkî hevaleke min nêv civakê de bêşiya belkî min vê re bigota ka tu çi bûye. Ama ez kêlekê wê hevalê rû naniştam. Heta siharê ez vê re namam. Ama nêv refê YPC'ê de û nêv rihê hevaltî de yanî em kanin bêjin em kanin heta siharê û heta dawiya xwe jî em wê hevalê re destek bin û em alîkar bin. Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Birêz Brîtan em dixwazin vê jî bipirsin. Niha mesela em bêjin ne tenê hevalê Kurd beşdarê nava refê NPJ'ê dibin, ji hemû netewa mesela Kurd in, Ereb in, ji hemû netewa beşdarê nava refê NPJ'ê dibin. Demê ku beşdar dibin nirînê we çawa ne? Hûn mesela çawa hîs dikin? Hûn hîsekî çawa di we de didê avakirin? Yanî vî milî de ez kanim yanî nêrîna xwe wnim ser ziman, demê ez pir kêfxweş dibim yanî her kesî berê xwe dayî vê riyê. Riyeke azadiyê, riyeke xwe naskirine, riyeke kêmanê xwe de tu namînî, her tu darî yanî xwe pêş dixînî, xwe azad dikî. Yanî ez vî tiştî pir kêfxweş dibim demê ez dibînim her milî de tên tevlî dibin û ew xwesteka min jî yanî her kes vê rê vê rê nas bike û berê xwe bide vê rê ji ber ku ti carî însan yanî bi rastî poşmam nabe. Birêz Brîtan em dixwazin vê jî bipirsin te di kijan pêngavê de cihê xwe girtiye yanî kijan hemlê de? Yanî ez bêjim demê ez tevlî bûm yanî ez çûm milê Efrînê bi rastî ez wê derê min piranî jiyan kir şerê Efrînê de jî ez hazir bûm. Demê şerê Efrînê de ez hazir bûm û bi hevalê xwe re ez li hereketê de bûm yanî û mewziye de jî me cihê xwe girtibû, me şer de jî cihê xwe girtibû. Yanî ev tişta yanî hertimî bîra min de ye yanî ez nikanim ti carî ji bîr bikim. Hevalê kêlekê min şehîd diketin, hevalê ew qasa ez pê de hatibûm girêdan û hezkirinê hevaltî min bi wan re dimeşand û em bi hev re bûn hertimî. Yanî tiştî tiştekî yanî ne kêm e. Demê tu dibînî hevalek kêlekê te şehîd dikeve Ama bi rastî ez her zêde bi hêz dibûm, min dixwast ez tolê wa hevalanan rakim her timî. Birêz Brîtan niha rolê Musunê jin çi bûn di wê hemlana de? Bi rastî ez bêjim yanî hêz tenê ne hêza hevalê xort e yanî. Yanî demê însan bi îrada xwe tevlê bibe û bi xort bixwaze tiştekî xwe pêş xîne ez bêjim yanî însan kanê yanî çi xort be çi jin be ti ferqiya vî tiştî navbera me de tune ye. Yanî erê belkî xort fîzîkî xort e ji me bîtir e ama em ti carî jî vî tiştî em înkar nakin em ji bîr nakin ji ber ku îrada jinê herî pêş e. Demê me îrada xwe pêş dixist em her hemlê de jî ma xwe serkeftî em derbas dibûn. Birêz Brîtan di dibistanê me de û di nava dibistanê ê rejîma Be'es de ferq û cudahiyê wan çi ne? Yanî bi rastî yanî dibistanê me û rejîma Be'es Yanî ferqayî pir e hê. Yanî ez bêjim demê em diçûn dibistana, ez bêjim ez nêv civakekê de belkî me wanî ser ziman, nêv civakekê de ereb jî tê hebûn. Yanî ti mafê me tune bû em zimanê xwe biaxiviyana. Yanî demê em derbasî medresê jî dibûn, ti mafê me tune bû. Me nizanbû em kurd in. Ji ber ku nahiştin em kurdî biaxivin. Ti mafê me zimanê me tune bû. Yanî zimanê me tune kiribûn, helandibûn. Me nizanbû kurdî heye lê tune. Lê ez dixwazim tiştekî tenê bêjim. Carkê malê de em rûniştibûn, xwişka min ê ji min meztir. Ez vî ez vî ti carî ji bîr nakim. Ji ber ku ew jî tê ino me tiştek nizanbû, em nezan bûn. Em li hev rûniştibûn, defter me vekiribû. Xwişka min dixwand. Xwişka min bala wê kişand ema bala min nekişand. Got eceba ma xwendina zimanê kurdî jî heye li dinyayê lê tune ye. Ez her niha pê difikirim. Ez dibêm kê yanî yanî em çawa bûn em heliya bûn me tiştek nizanibû. Ama belê em niha werin nêv nêv dibistanê me de yanî her kes cî xwe tê de digirê. Ereb jî digirê, Siryan jî digirê. Her kes kanê were cî tê de bigirê û zimanê me bielimê. Ama nêv sîstema dewletê de em nikanbûn zimanê xwe biaxiviyana. Yanî ew jî yanî me xwe nizanibû, me xwe nizanibû nas bikira. Ama piştî em derbasî nêv refa YPC'ê bûn, yanî me xwe nas kir. Ama tiştî yanî herî zêde ez pê diêşim, yanî xwişka min demê ew pirsa ji min kir belkî ev çend sal bûn, yanî bi rastî yanî ev tiştekî pir bi êş min re tê. Her tê bîra min pir bi êş min re tê. Ji ber ku me nizanibû em kurd in. Birêz Brîtan niha balê min kişand te nava axaftinê xwe de got îşte me perwerdê dîroka jin jî dîtiye û dîroka Kurdistanê rastî seroketiyê perwerdê ku herî zêde ser te bandor kiriye Yê ku tu pê bandor bûyî kijan dersa bû? Bi rastî ez bêjim ba herî zêde ez pê bandor bûm û ez pê êşiyam û û hîşt ez ber xwe zêde bidim rastiya seroketî ema yanî û dîroka jin jî ew ez pê bandor bûyî yanî dîroka jin de yanî hev ez bêjim yanî jin 5000 sal heta vê roja me hîro yanî ev Wê demê de mafê jinê tune bû. Jin her dixwastin sîstem wê bihelînê. Zatî wê demê de 5000 sal wê demê û heta niha de yanî dixwastin her tim jinê bihelînin, her tim jinê biperçiqînin. Yanî desthilatdarî jî wê demê de dest pê kir zatî û demê dest pê kir jî yanî jin hedef ji xwe re girt. Demê jin hedef ji xwe re girt zatî maf her tişt yanî her tişt desthilatdarî re tê avakirin. Yanî û tiştê dîroka jin de yanî tiştê ez pê bandor bûm ez bêjim yanî min navê xwe kiribû Brîtan ama min rastiya Brîtanê nizanibû. Yanî ez pir pê êşiyam yanî Brîtanê yanî şervana salekê bû tevlî bûbû ama ew qasa berxwedanî kir û herî dayî jî yanî xwe feda kir ji bo serokê xwe û ji bo welatê xwe û ji bo mafê xwe û ji bo azadiya xwe. Birêz Brîtan em dixwazin tu bîranîkê xwe jî me re bînî ser ziman. Eger hebe. Rast e heval yanî bîranê min yanî ji şehîd roj hat re yanî ew hevala jî li Efrînê şehîd ket komîtanê me bû. Bi rastî ez çiqas ka behs bikim wûnim ser ziman ez her kêm wî hevalî yanî ez ê wûnim ser ziman ji ber ku hevaltiya dimeşand, wekheviya dimeşand. Rast e yanî seroketî dibêje fîzîkî min a zilam e ama fikrê min ne a zilam e ama eynî ev tişta jî min şehîd roj hada didît. Erê fîzîka xwe xort bû, hevalekî xort bû, ama fikra xwe qet ne ê hevalê xort bû. Ber ku hertim hevaltiyeke rast nîşanî me dida. Yanî hertim dixwast jin pêş bê. Kêmaniyake min hevalê jin didît hertim wan re nîqaş dikir. Yanî jin ji xwe re hêz didît û herî her dixwast jinê pêş xînê. Her dixwast jinê pêş dê. Yanî ev tişta yanî herî zêde ez pê bandor bûm û zatî ew hevala jî me got yanî li Efrînê şehîd ket û ti carî jî ez wî hevalî ji bîr nakim û ez ê şopdara rêya wî bim jî. Birêz Brîtan em dixwazin vê ji te bipirsin niha em dikevin sersala nû ê 2021 sersalê nû de îdayê te çi ye? Bi rastî ez bêjim yanî 2020 yanî pir êşek ji me re hat. Niha tiştê em xwe jê re hazir dikin em xwe perwerde bikin. Wek jin em xwe bi hêz bikin û îrada xwe hîr bîtir xort bikin. Yanî em bêjin Efrînê jî em ti cara ji bîr nakin. Yanî Efrîn her tim xeyala me ye. 2021 de jî em kanibin Efrînê rizgar bikin û Serê Kaniyê rizgar bikin û Tirbêspiyê rizgar bikin û welatê xwe rizgar bikin û em dixwazin yanî hedef û armancê me 2021 de Yanî jinê civakê jî em bi xwe re perwerde bikin û zane bikin. Yanî ji bo ev tiştê me anî ser ziman jî yanî xwesteka me ev e. Birêz Brîtan, beriya ku em bigihînin dawiyê bernameyê xwe, em gotinekî te yî dawiyê jî bigirin, bangawaziyê te çi ne? Bi rastî ez bêjim yanî bangawaziyê min ji tevayî jinê civakê re yanî Em dixwazin em wana destpêkê perwerde bikin, wana zana bikin, mafê xwe nas bikin. Yanî ewna jî zanibin ser kîjan riya rast bimeşin û û daxwaziya min e herî dawiyê yanî ji bo jinê civakê yanî heger me nikanbû xwe bigihanda wan û em wana werin perwerde bikin ji ber ku xwe nas bikin, xwe azad bikin yanî ewna berê xwe bidin vê riyê werin xeta rast. Xeta azadiyê. Birêz Brîtan em jî spasiyê te dikin ji bona ku tu bî mîvanê bernameyê me. Spas ji bo we jî. Bi vî awayî guhdarê me nê hêja em niha gihîştin dawiya xeleka xwe, heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.